Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat, em vê heftiyê jî mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Em ê îro di podcasta xwe de balî bikişînin ser mijara komînê. Ji aliyê saziya Keskê ve bi sernavê Di cîhana îrorojê de komên panelek li Wanê hat lidarxistin û gelek hûrgiliyên komînê ji aliyê axaftvanan ve hatin nîqaşkirin. Em ê jî îro hewl bidin ku di vê podcastê de heman mijarê nîqaş bikin. Mêvanê min ê îro jî yek ji hevalên me yê rojnameger ku her wiha di nav panelê de jî wekî axaftvan cih girtî hevalê me Berat Çîftkuran e. Em dibêjin tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî Berat. Spas, qewet be ji we re. Gelek spas dikim. Berat wisa min destpêka destpêka podcastê de jî wisa minekî çend gotina min behsê kir. Bi rastî jî îro di çarçoveya em bêjin komînê de, di cîhana me ya îro rojê de ku hewceyê em komînê çawa bigirin dest an jî em bêjin di salê dawî ku pêvajoyek hate destpêkirin û herî zêde di vê pêvajoya heyî de, di van demê heyî de yek ji mijara ku hewceyê mirov berê xwe bidiyê hem wekî rojnamegeran hem wekî gelek qadên heyî. Vêce îro di vê panela heyî de jî Di panela ku em bêjin ya li ser komînê hatiye avakirin jî gelek mijar û naverokê cudan jî derketin holê. Hem tu wekî axaftvan jî û hem jî kesê ku wekî te mêvan hatî û tevlê bûyî guhdarvanê heyî naverokeke berfireh derket. Wisa ji bo destpêkê di panela heyî de Yanî çi derkete holê, we çi axaft, hinekî ji bo guhdarên guhdarvanên me yî heyî jî balê bişînin ser vanekî wê baş bibe. Spas. Mijar ji xwe wek te got ser komin û meclîsa bû. Hem wek dîroka me de hem jî wek xeba nav xebatê me de Mijarek nû me îro nîqaş kir, hew komîn û meclîs na. Vî serdema 21emîn de komîn em ê çawa bigirin dest? Taybet serdema 21emîn wek tê serdema dîjîtal, teknolojî, heta wek pergalî dibên teknokrasî hîn hukmê wan da zêdetir in. Wisa bûye ku qada dîjîtal nav jiyana me heyî her deverî de heye. Me got hêla komîna de wê ça be em viya bigirin dest. Ji bo me jî nû bû, baştir jî derbas bû. Niha wisa bi taybetî ez dixwazim werim ser mijara ku tu bi taybetî di panelê de jî serê sekinî û bi giştî jî tu wekî rojnamegerekî û qada ku tu di rojnamegerê de wekî dîjîtalê pê ve eleqedar dibê jî em ê hinekî ser va aliyê wê jî bisekinin. Ez dixwazim wisa di wekî destpêkê mesela têgeheke ku di nav panelê de jî derket û mijar mijara te bû jî wekî vê podcastê jî bila berê mijara me bikeve vî alî de. Li ser dîjîtalê ku weke te niha jî bal kişande serê em di meyze dikin ku îro cîhan tev dîjîtal e. Her tişt di nava telefonekî de ye. Di cîhan şer di wir de tê kirin, siyaset di wir de tê kirin, huner di wir de tê kirin. Yanî her tişt êdî li ser li ser vê qadê ye yanî di vê qadê de tê kirin. Û di şert û mercê îro roj em bêjin yê ku niha ev pêvajoya civaka demokratîk ya heyî demeke wisa tê em bêjin bingeheke wisa tê hazirkirin. Êdî hewce ye belkî yanî em dereng jî mabin. Di hemû qadê heyî de em ê berê xwe bidin komînên heyî lê ji xeynî wênakê te wekî têgeheke wekî em bêjin cîhan jî êdî vê tiştê bi kar tîne an jî em bêjin aliyên sosyalîst heyî jî vê vê ewkê bi kar tînin. Em em ê çawa behsa dîjîtal komînan bikin an jî komînên dîjîtal bikin. Ez dixwazim hinekî te îro li ser vênakê bisekinim. Ana wekî me serî de jî got ev mijar ji bo ji bo me ji bo gel ji bo xebatê me çiqas pir nû be jî ewqas jî ji bo cîhanê ne nû ye. Cîhan tev ser viya de hîn xebata kirine. Yê ku em jê sûd werdigirin mînake ku heyana hatine çêkirin hatine pêvajoyê xurt e derbas bûne. Ew mînak hîna ji bo me dibin ronî wek mînaka Em bin wek Wîkîpediya, wek Sîgnal, wek îşte xebatek nû dest pê kiriye jêr dibin îşte bê navendbûn îşte VPN bikaranîn. Mesela teknolojiya blockchainê ya krîptoyê û ya VPNê ya parastina ser dîjîtal medya kirine yek. Mesela vî ê ku Vî bername jî li dar xistiye kesek sosyalîst e. Û nav xebatê Rojava de cî girtiye. Ema em wek sazî û dezgeh em dûrî vî kesên dûrî vî tiştî ne. Ji ber ku haya me jê tune. Gelek xebatên sosyalîst ê awa hene. Ê aliyê birdoziyê de em hevpariyê me hene. Em dibe em çima wek gel jî em vê hevpariyê em nekin nirxek komûnal. Gava meriv komun û dîjîtal van her du têga tîne ba hev du hinek sankî Ji hev dûr xuya erê pir dûr dixwanê dike hem em dûr in ji mijara dîjîtalê hem ji komunên dîjîtal em dûr in. Lê wek me got meriv kare bi hîn têkiliyên xurt, têkiliyên sosyalîst û têkiliyên demokratîk meriv kare van tişta birêve vî xebatê birêve bibe. Çawa mînak ji bo hişmendiya me ku em ê komîna nav gel de em ê çawa bik ava bikin, heman hişmendî ji bo dîjîtalê jî derbasdar e. Ne ji hev dû dûr e. Hew em wek xebatekî em neketine navê diye ji bo me dûr tê, lê ji bo wî rehettir e. Armanca me sereke di vir de hîn ewkitir e. Hêdî ne wek hem kes, hem sazî, dezgeh, gel an jî tevgereka wa Dibe ya vî mijara dîjîtalê de tevgerek hew tepkî. Erê bertekên hene bêkuç. Wek tevgerek bertekî na, wek kes û tevgerê bertekî na, wek ji bo viya karibe alternatîfek ava bike. Tiştê ku em tînin ser ziman dibe ku em mafdar bin, ne ji bo tenê dîjîtal, ji bo komînên ku avakirina komînên nav civatê de jî. Lê em mêze dikin civak nayê ber me yanî dibên hûn mafdar in tiştê hûn dibên rast in lê nayê ber me ew jî ji natina wan hîn hinek de ew jî mafdar in. Ji ber ku em alternatîf pêş naxin. Wek xwedî îdayek gava me da pêş em hew tenê bi bertek herin nayê gel me. Ji bo wî em dixwazin em vî carê bi sazî û dezgeh û ciwana re taybet ciwan û jina re em Platformên awa em xurttir bikin. Di vê xalê de heta niha çi hatiye kirin, çi tê kirin di qadê ji ber ku te bal kişande ser xaleke girîng. Ji bo ku ev heyama heyî, ev serdema heyî em di aliyekî de bigirin an jî em wan nirxê xwe yê heyî belkî nirxên sosyalîst, nirxên kolektîf Ji bo ku belavtir bikin, hewceyê rê rê di vir de di nav ciwanan û nav jinan de diçe, nav jinên ciwan de diçe. Ji bo vê yekê yanî rê û rêbaza heyî çi ye? Ji ber ku qomî bi serê xwe yê di vir de derkeve holê. Yanî bi însanê em bêjin di bi mejî feraseta berê hinekî zehmet xuya dike. Çunkî em heta niha me nebiriye serî, çêr nebûye. Wê demê di vî alî de rê û rêbaz wê bibe çi? Rê û rêbaz çiqas Em dûr jî li mêzek nana hêviyê ku heyî pir xurt e. Taybet li Amedê mînak 5-6 devera de ciwanên komûnalîst dest bi xebatek kirine wek xebata ji bo pêşerojê ez li vir im. Ji te bi navê tirkî dibê gelecek çim burdayız derneyê. Mesela ew hevalê me heyî ana Aliyê dîjîtal de, aliyê tenduristiyê de, aliyê perwerdê de yanî nav jiyanê de kîja qat hebe se wî aliyê de komî ava dikin. Nû ye hîn teze belkî tiştek şênber a xurt derneketibe jî ji bo pêşerojê hêviyek mezin dide pêşiya me. Taybet hêviya wî ji wekê tê ciwan û jin vî tiştê dikin. Jinên ciwan vî xebatê dimeşînin. Dem dema wan e, ê ku çê dikin ciwan in, ji bo wî meriv kare hêviyek ji wan bigire. Aliyê dîjîtalê de jî xebatê xwe dane destpêkirin, atolyeya li dar dixin. Aliyê kodlama, yazilim, ewlehiya dîjîtal de, aliyê mîmariya ser sîteya de hîn perwerda digirin, xebatê digirin. Ji bo viya here Em bikişîne em bi rê ve bin heya pêşerojê hewceyê ca hîn destegên ku nav gel de ê ku vî xebatê dikin jî hewce de ye. Ev çi ye mesela bîlgîsar de hêla makîna de hêla kehrebê de ku xebitîne gere ew jî werin xwe tevlî vî xebatê bikin ku Divê mîrasa ku heta niha ji xwe re girtine êdî bikin paya gel. Ji bo civakê vekirî pêşiya ji bo civakê. Niha di nav di nav ew kê de jî mesela mînakê bi vî awayî belkî em bêjin li bakur bi vî awayî hebin. Lê mînakê ku di destê me de yê wekî em bêjin xeta sêyemîn xweseriya demokratîk ya em bêjin ji Rojava heta Şengalê jî heye. Di vî alî de bi salayê hin tecrûbe jî li wê derê hene. Li wê derê nizam heya we ji we tecrûbe heye. Hem ji bo xwebîna hem ji bo qada dîjîtal jî bi hev dû ve çunke dema em dibêjin xwebîna em tedî hemû alî jî hevdû negirê ne dûr in. Yanî di wir de heya we ji van tişta heye acaba em yan jî çiqasî we ji vê derê sûd wergirtiye. Yanî mînakê bi vî awayî hene gelo? Mîna gel hem ji bo Rojava jî hem ji bo gerdûnê giştî em karin ji bo dinya giştî em karin bigirin dest. Ji xwe ê ku vî karê bi rê ve birine wek xebatek enternasyonal meriv kare bingeha wî bide rûniştin. Meriv kare van mînaka wek ser xeta lihevgirtinê de bigire dest. Dinya çiqas bibe dîjîtal jî û kes çiqa tenê mabe jî ew alternatîfe ne ku meriv xwe û fikra xwe zêde bike. Ê Rojava xwe digihîjin Katalonya, ê Katalonya xwe digihîjin Awustralya, ê Awustralya xwe digihîjin heya Çînê. Wek mînak dibêjin dinya tev bûye wek gundek biçûk nav telefonê de. Ev çiqa vî têgehê wek nîqaşî meriv bigire dest lê rastiyek wî bi xwe jî ye. Meriv kare vî gundê biçûk bike wek qadek xwe yê birêxistina ser komînê. Ê hevalê me yê Rojava jî ê Ewropa jî ê alî Amerîka jî ê Asyayê jî tev bi vî xebatê xwe digihîjin nevdû û xebatek xurt dixwazin bimeşînin. Ana mesela wek xebatek meriva we mînak bide ne 100% em bên komunal jî wek rehê komin û meriyetê de demokratîk yek ji wan xebata sîgnal bi xwe ye. Mesela wek mal amûrê me yê ku em levdû digerin an jî peyamê ji hevdû dişîn wek WhatsApp e, Signal e, Telegram e gelek gelekê din hene. Mesela tu mêderkê aliyê kes te nirxê wî naparêze. Difiroşe tiştê agahiyê derbarê te de difiroşe. Mesela ê ku em zêdetir zanin ew ser ewlehiyê ye lê ê ku daha zêdetir heye ê ku em nizanin difiroşin şîrketa wek te got. Ev firotina şîrketa hêdî kes çawa tev digere di wan de elimandin. Yanî wek têgeh belkî hina we giran be lê dibe xebatkarê bê pere ji xwe re dikin. Me we awa dibînin. Îja sîgnal çawa dike dibê madem ev wek pergala kapîtalîzmê xwe bi rê ve dibin dibê em ê jî wek yazilimê ê ku yazilimê çêdikin ên jî Qada mühendîstiyê dixebitin dibê em ê wek sosyalîstê vana em ê wek alternatîfek nû em ê pêş bixin. Sîgnal 2018 awa ava kirin. Şo ser malperan meriv kare bigije gelek û wan bûyerê wan. Yek jî îşte timêzet kî ser 40 hebî waqf û kesê sosyalîst e hîbe dane wan. Wek xebateke we kooperatîf û kolektîf ew kirine. Jin tê de cî digirin, ji xwe ferasetê wan ferasetê sosyalîsta ye, ê demokrat û yê anarşîsta ye. Ciwan tê de cî digirin. Van xebatkar rêgezê wan yekemîn dibe em em ew giringê din ewlehiya gel yê mirov yê cîhanê giştî. Ji ber wî tişkî ku teyê şexsî naveşêrin û nafiroşin yekî din. Baweriya ku tu bi wan tînî ew jî bi te tînin. Wî baweriyê didin me. Viya çawa dikin? Viya ne ji bo kar û ji bo pera. Wek ji bo hişmendiya xwe. Hişmendiya wan here serfirazê ji bo viya çêdikin. Ev mesela mînakek xurt e ji bo me. Dîsa mînaka Wîkîpediya mînakek xurt e ji bo me. Her kes kare xwe tevlî bike. Dîsa Her kes kare agahiyê lê zêde bike. Erê, erê her kes kare agahiya li Wîkîpediya zêde bike. Çiqat xwedî li van tişta derkevî a xwe yê zêde bikin. Îja çi ye wek pirsa te ew ha dawiyê meriv kare wek kesê ku komünalîst wekî demokrat kare meriv bi vanar têkiliyê jî deyne. Yani aslında ev der jî ciyê feraseteke, zihniyeteke ku tu zihniyeta xwe lê belav bikî. Wê feraseta heyî tu lê belav bikî. Ev qad jî qadeke wisa ye. Û qadek wisa ku ji hîn hiqûqê hîn hiqûqa hîn ji dewleta jî mezintir e êdî. Yanî êdî xebatê ku van sazî, şîrket û kooperatîf ê ku dikin ê ji bo her du aliyê dibêjim bandora wan bandora dewleta ser wan zêde tune. Êdî wek dibêjin ulus devlet üstü yani devlet üstü yapılar. Ev jî hîn xebate ewan erê ser dewletê ne vana te. Mesela mînak berê ji bo meriv bikarbana Qada taybetê dîjîtal û medyayê de meriv xebatê ku temamî taybet û serbixwe bimeşanda hewce bû ku netewdewletek te hebana. Bê wiya bê netewdewlet meriv nikaribû kara xwe mezin bikira. Taybet piştî korona vîrusê û teknokratên ku wek Elon Musk, wek Jeff Bezos Ji ber hêza vana hêdî dewlet jî yasaya xwe gor vana guherandin hêdî meriv kare wek tena serê xwe jî bike. Dibe vî mijarê vî guhertinê ji destê teknokrat hatibe çêkirin lê kesên ku sosyalîst û komunal jî karin ji van derfeta para xwe jî bigirin. Erê derfetên nû ava bikin. Karin di cihê xwe de ser kooperatîfa xwe de xebatê mezin bimeşînin. Van tiştê ku ana her dawî em qal dikin ji bo pêşeroja dûr de belkî xwanê dike meriv kare wada dirêj de bigire dest lê meriv kare van tişta cihê dî bikin. Lê te dî cîhana cîhana dîjîtalê cîhaneke ku wisa Bi sala navber kevî û kar werê kirin nîne. Mesela em berê xwe didin ChatGPTyê, Gemini, wan wan qadê em bêjin wan malikên aqilê çêker yê heyî. Te dî îro dinya hemî wê tiştê bi kar tîne. Îro deverê wekî Rojhilata Navîn ev tişt zêdetir tê bikaranîn. Li wan qada de em dibînin ku heftane, rojane tişt diguherin. Her tim bernamek guherînek tê ser de. Ji ber wisa mirov dem behsa demekê dûr û dirêj nake aslında dema mirov behsa cîhana dîjîtal dike. Her tişt kêliyê de diguhere ji ber ku. Erê hin merhale û dereceyê vana ne wek klasîk rasyonel e. Vana her ku mîrasa xwe ser kumulatîf digirin. Kumulatîf der tev digerin. Mesela meriv kare salek de hin were merhaleyek pir biçûk lê piştî tu hatî merhaleyek tu karî zûtir zûtir xwe da pêş xwe bixî. Mînak mesela wek te qal kir aqilê çêker. Vî hişmendiyê vî dibe vî fikrê ewila ewil wek Yazılımciyek mezin Alan Turing hebû Îngilîz. 1940 50 wan de ana dîrok nayê bîra min. Wî çayê maqaleyek dinivîse. Matematîk mamosteyê matematîkekî pir pêşketiye jî. Dibê makî dibê gelo makîne karibin bifikirin. Wî çaxê dibê hêla akademiyê de henekê xwe pê dikin. Wî diqewirînin, kes wî ewk jî nagire. Em îro mêze dikin hêdî ber de karibin bifikirin, em dibên karin hez bikin. Ecaba makîne karin yekî bikujin yan jî cîhanê bigirin destê xwe. Yanî ne zêde yanî 70 80 sal berê ewqa bû. Îja heta ku 2019 jî vî tiştê ji bo me hinek hîn xerîbtir dat. Hema xebat bi xwe 2010 13 wan de dest pê dike wek mînakê ChatGPT. Hatin 2020 de modela ewil dan miletê milet hinek xebitan. Wî çaxê em kar 2022 biborin. Heya wî çaxê me karbû hew agahiyê ku 2021 em bigihîştana wan bizanebûn venedikirin ji bo ku mêze dikin em ê çar bertek nîşan didin ew ê çar bertek. Pêşkama weke deneka bi kar tînin ji xwe. Aynen saet xweş. Ji xwe ji bo wan mijar giş ev e. Yanî ne tenê wek siyasî û magazînî ye. Tiştê ku em nav rojane nav kafê û qehwê em dixeber din wek ne wek awa komplo Komployê kûr in. Belê. Karê we armanca wan a herî mezin mirov çi ye? Çawa tev digere, em çawa karibin mirova manipule bikin û gor xwestekê xwe têxin tevgerê. Mixabin di vî asê de gelek gelek jî rê girtine. Hêdî tiştê ku em diaxivin em dibêjin eceba em bi xwe dibêjin an jî makîne bi me de gotin em hêdî ne ferqa wî de ne wek gel. An jî em nûçek dixwînin ser malperekî an jî em vîdeoyek temaşe dikin eceba hêdî em karin bêjin ku eceba ev rast e an jî makîne vî tiştê çêkiriye. Yani hêdî rastiyê bi xwe ji ortê radike. As wê wê azadiya heyî jî wekî êdî azadî nikarin behsa azadiyeke heyî jî bikin. Hew bi dev. Ji ber ku çi deynê pêşiya me Erê. li çi nav cîhana dîjîtal de çi deynê pêşiyê Erê. Mirov jî wê tiştê dişopîne, mecbûrî marûzî wê Erê. tiştê dimêne yani. Erê. Hinekî Ev, mesele. ev belkî meseleyê em ji ukawî belkî em dûrtir dûrtir bixin lê girîng e vî mesela te got mesela simülasyonê bixwe. Simülasyon bixwe têgeh bîle ji uka xwe hatiye derxistin. Ji wateya xwe hatiye derxistin. Têgeh wek fîlozof Baudrillard têgeha wî ya simulacr û simülasyon wek fîlmê Hollywood yê Matrix serî de û dibe teoriyê komplo bi xwe mijara ku Baudrillard ji me re digot ne ev bû. Baudrillard bi xwe qala vî rojê dikir 20 sal 25 sal berê. Digot ser televîzyon ser ekranê îşte îro bana telefon Got ser medyayê de hûn awa tim manipule kirin ku tiştê ku hûn dibên ev rast e eceba çê bûye çê nebûye. Heta mijara xwe hîn daha dûrtir dixe dibe ku şerê Körfezê nehate çêkirin jî. Em tev zanin salê notî de şerê Körfezê çêbû ha dibe bi vî halê dibe şerê Körfezê em nikarin bêjin çêbûye. Dibe çima? Dibe ji ber ku medyaya heyî Teknolojî û dîjîtala heyî wî şerê wek şerê fîlmê Hollywoodê dan ekranê. Li wir çi qewimî, çi bû em nizanin. Medya hema tiştê ku em nizanin jî dêvla wî tije dike ji me re dibe ku mêze vî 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 tiştê çêbû. Em jî tiştê ku me nedîye valahiyê heyî tev tiştê kapîtalîst ji me re dibin çi em wek wan dadigirin. Rewşeka wa pir krîtîk e. Ha bi vî mesela ku em qal dikin de îro bi xwe azadî çi ye, rastî çi ye, em dîsa hewce em ji nû ve vana pênase bikin, em ji nû ve bidin qalkirin. Dibe ku wek kes hîn kes di vî aliyê de bawer bin bi xwe, bi rastî hîn ponjandinê wan hebin nav xwe de Bi heq bin jî lê gel mixabin ne vî halê de. Yanî hewce ku wek deynek ser milê me ku ê ku îdia ku em dizanin de herin qal bikin ku ê nizanin. Wek xebata komunal. Ev jî min ê min ê ji mesela anî ba ser wir em ê ber bi dawiya podcastê ve tên. Meselê dixwazim ser bûrê ve girêbin ji ber ku ji bo wî vê cîhana dîjîtal de Ev mejiyê ku ji aliyê serdesta ve tê manîpulekirin, ev mejiyê ku civakê hemîkî têxê nirxê civakê ji holê dirakê, têxê bin destê xwe, wê ferasetê têxê nav lapê xwe de, li hemberî vê yekê tam tişta ku îro di vê di vê meselê de min behsê dikin, dîjîtal komîn, komînên dîjîtal çawa werin avakirin, Belkî alternatîfê wekî em bêjin sîgnalê bi van malokên heyî, naverokên heyî bi vê awayî zêdetir bin, bên kirin. Belkî di vir de ev cîhana dîjîtal de komîn girîngiya wê nekî bi vî awayî derkeve holê. Ne tiştek yanî ser pêşê de ji bo dûdirêjê zehmet bibe jî destpêk ne zêde zehmet e. Hewce ku wek mijara me Kom nav gel de komên çi ye? Vî mijarê de jî nav dîjîtal de komên çi ye? Em dixwazin çi bikin? Her kes wek kes û wek civakê ser xwe bifikire. Taybet sazî, dezgeh û komelên me vî tiştê bifikirin. Taybet tiştê ku em ser dîjîtal de dikin derin ku ser viya bifikirin bîle ev ji bo me bes e pêşê de. Tiştê ku em dinivîsînin, em parve dikin ev derin ku derin destê kî çawa dîsa li me vedigerin. Ji aliyê aqilê çêker ve çawa ji civakê ve têne. Erê ne te mesela ê ku aqilê çêker jî dibe manipule dike dîsa mirov bi xwe ye, dîsa bi mirov de diqede. Meriv çawa van amûra giş têxe destê xwe bi xwe. Yanî. Ferqa xwebûniyê de be mirov. Yanî xwebûnî û dîjîtal wekî têgehê cuda tên wek jî lê bi xwe qada dîjîtal bîle ser xwebûniyê de hat avakirin. Yanî hewceye fikr û feraseteke bi vî awayî ya ku nirxê civakan, nirxên xwezayê, nirxê hemû nirxên heyî diparêzê bi vî awayî ew fikir li wê derê jî belav bû. Erê. Yanî ji xwe ji bo zimanê yanî aql ji bo aqlê çêker jî dibêjin modelê ziman. Belê. Yanî em dibin aqlê taybetî her kesê ji bo wan dibê modelê ziman. Çima ziman? Ziman wek hebûna kes e. Ziman de tu kesek karibî bikişînî ba xwe, tu kar tê wî çaye karibî komin jî ava bikî, tê karibî bi wî zimanê tu manîpulasyonê jî ava bikî. Wek mînak ev 5-6 meh berê êrişê li ser Rojava jî wî çaxê wek gelê Kurd me ji kûrayê hîs kir. Yanî hêlek te wextê şer qewimî hîn kesa bedel da hîn kesa xwînê dirjan heman cihê de ê ku nav neynûka de dost û heval û dibê xwişk û birayê me hatin ser manipulasyonê êrîşê xwe bi xwe kirin. Yanî sankî şer tune li wir hew derta we çend gotinin çend nûçe ne yanî ve fikirê dî medya dîjîtal hêdî hêzek wî ya wa heye. Kare her tiştî aliyê wê diyar bike. Erê kare te bi xwe bike dijminê te jî. Pêşê gelê te dûre derdorê te dûre ê were mijar ser te jî. Ji bo meriv karibe xwebûna xwe bigire destê xwe, hay li xwebûna xwe derê hem wek qadê din de qada dîjîtal de taybet ji bo serdema 21emîn meriv ser vî tiştê hîn ponjandinê wî û hîn alternatîfa de bifikire. Hevalê Berat em bêjin gelek spas malê ava ji bo ku tu îro bûyî mêvanê podcasta me û me li ser mijara komînê yan di qada dîjîtal de komînê me xeber da bêjim gelek spas malê ava. Zor spas dikim yanî ev wek bû xebatek me yî nû hêvî dikin ev xebat hîn jî berfirehtir bibe spas. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat me vê heftiyê jî hewl da em berê xwe bidin mijara komînan me bi hevalê xwe Berat Çiftkuran re hewl da em ser mijarê biaxivin. Em bêjin heta podcasteke din bimênin di xweşiyê de dem baş.